ŞoreŞa Şêx seid di sala 1952 da dema ŞoreŞa Şêx seid veket û şerê tirkan kir, fexrî kurê xalid şêxê zîla ew jî alîkarî bi şoreşê re kir û bû endamek ji endamên wê. Lê mixabin piştî ku şoreş şikest, Şêx seid û hevalên xwe hatin girtin, fexrî jî bi wan re bû. Şêx xalid bihîst ku kurê wî hatiye girtin, hate Diyarbekir mala zabitekî ku berê hevdû nas kirin. Yê zabit gelek qîmet da Şêx xalid û jê re got: "Te xêr e şêxê min." Şêx xalid got: "Ez benî kurê min fexrî bi Şêx seid û hevalên wî re hatiye girtin. Eger tu karî bê hewakî jê re bike, ez vê qenciya te ji bîr nakim." Zabit got: "Çi tiştên ji min bê ji bo xatirê te ez ê bikim. Di sibehê ez ê herim Enqera û bi Kemal Paşa re rûnim, belkî ez efwa wî bînim." Ya dinê rojê zabit birê ket û berê xwe da Enqera. Zabit rûberî Kemal Paşa ket û qesta fexrî jê re got: "Ey serdarê bilind, şêxê zîla ne neyarê me ye û dûrî topraqa Şêx seîda. Hineka bi kurê wî hilda ku ew jî bi şoreşê re bû, dive em her kesî nekin dijminê xwe." Kemal Paşa got: "Daxwaza te çi ye?" Ê zabit lê vegerand û got: "Min dive tu wî berde." Kemal Paşa got: "Xem nake. Ez ê anha reşpelekekê bidim te, tê bidê hakimê îstiqlalê. Dema ku fexrî mihkeme bikin û jê bipirsin tu çi kesî, bila fexrî bêje ez Tirkim û bila herê mal ne virde ne wirde." Yê zabit bi kêf reşpeleka Kemal Paşa anî û da hakim û hate mal. Mizgînî da Şêx xalid û got: "Min efwa fexrî anî. Roja mihkemê ku hakim jê bipirse tu çi kesî, bila bê ez Tirkim." Wê bitere bê malê. Ya dinê rojê Şêx xalid hate dergehê zindanê û kurê xwe xwest û jê re got: "Kurê min, dema tu anîn mihkemê û ji te bipirsin, bêje ez Tirkim û tê werê berdan tê bi min re were malê." Fexrî got: "Bavo, xem nake, ez ê bêjim." Piştî çend rojan fexrî anîn mihkemê, hakim jê re got: "Tu çi kesî?" Fexrî got: "Ez Kurdim." Hakim li reşbeleka Kemal nêrî û li wê nêrî û lê vegerand: "Oğlum, tu çi kesî?" Fexrî got: "Zimanê xwe bigir. Ez Kurdim. Ma ne guneha û ne şerma. Ew diya miyapa qij û temîz ku ez vî gunehê giran tê ximstûyê wê ku ez bêjim ez Tirkim. Ma nexwazê bêjim diya min jî Tirk e û ez anîma. Wa ez bi xwe darspiyê dimînim û sed merheba bûyê mirina bi mêranî." Ew jî birin û şenqandin. Madam box û beranê wek fexrî di nav miletê Kurd hene, Kurd tu carî namirin. Eger ev vîdyoyên Kurdî bi dilê we bin, ji bîr nekin ku hûn di nav hevalê xwe de belav bikin û beşdarî kanala min ya Facebook û YouTubeê bin. Silav û rêz hûn bimînin di kêf û xweşiyê de. حكي او من او قصاتي سليم مبخوانا وبلا بلا والناي وقتك وشيخ سعيد دبيعو لجامعة دياربكر خنقاندين وصويوي آفيتنا شلتي بوكيس البزيري بسر مالا بابي خد فقريانا وبلا هنيوي روزي البلا خفنين